Ji Kobanê parêzer Mehmûd Ehmed li gel min e ser hêla telîfonê. Kak Mehmûd dem baş. Dem baş. Belê Kak Mehmûd rewşa Kobanê îro çawa bû bi taybet jî balafirên hevpeymaniyê îro çend caran êrîş kir? Heşt caran balafirê Tehalfê êrîş kirin û şer jî giran bû ji yasiyan de hetanî saet 12 pir û pir giran bû û saet 12 heta niha çîşkî sivik bûye. Komê DAIŞ'ê ji başûr û rojhilatî Kobanê de êrîşî Kobanê kirin bi tangan û bi makîneyên mifexex. Lê hêzên Kurdî bersiveke xweşik dane wan û pir û pir ji wan kuştin û di badê wan tangê wan yek balafirê Tehalfê teqand û yek jî hêzên Kurdî ji destê wan girt û pir û pir ji wan hatine kuştin û nikanbûn pêş de batana. Belê. Kak Mehmûd, yanî di van her çar rojan de şerê giran yan jî yê şer tê deverên şer tê de hey taxa Mektelê ye bi başûrî cada 48an e, medresa Mehdesê yanî li van deran hêzên Kurdî pêş ketine yan na? Pêş ketine û medresa Mehdesê dest mede û gelekî gelek pêş pêş ketine û ba êrîşkirinê wan jî delîyê wan îflas kirî hêdina û tiştekî wan nemayê û Kobanî î pir teqrîben serî nodî bîtir dest hêzên Kurdî de ewna dorê Kobanî hene lê êrîşkirinê wan ji dor gundê Kobanê tê lê eno dor gundê Kobanê muezemî gundan hingî dest wan de êrîşkirinê wan e pir ji gundan de tê. Yanî DAIŞ niha ji gundan îdî êrîşî bajarê Kobanê dike. Teqrîben yanî gelek wanî bê. Belê, ji çi gundan? Meselen ji Termik, ji gundê Şerqî hin gund gî dest wan dane. Bes gundê Til Şehîre kirî Til Şehîre dest mede, gundê Êzîn gî dest wan dane. Belê. Belê û girê Miştenûrê Kak Mehmûd çi zanyarî li gel te hene? Girê Miştenûrê dest mede ye. Çawa yanî? Dest hêzên Kurdî de, hêzê Kurdî de hetanî îzaeyê ya kê hê dest hêzê Kurdî de ye. Yanî gihiştine wê navenda îzaeyê? Erê gihiştine gihişt. Belê. Belê Kak Mehmûd ji aliyekî dî xelkên di nav bajarê Kobanê de rewşa wan çi ye? Xelkê di nav bajarê Kobanê de bi bi demê re hatiye. Bi wax eydlê ferd bî vê re hatiye. Belê. Konê birçîbûnê jî tehmûl bike û têrbûnê jî tehmûl bike, nan jî heye û mazot tune, dinya sar e, tiştek tune, xwaz tune, bes lê milet vê re hatiye. Yanî qebûl dike di axa xwe de bimîne û jiyan bike û ber xwe bide û DAIŞ û pişt pişt hêzên Kurdî bisekine û yardimî wan bike û ji axê xwe dernekeve kesî ku spîne tê re heye. Belê. Belê Mehmûd Ehmed parêzer ji Kobanê li gel me bûyî gelek spas.